Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bahwerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Ji xwe wek ku me soz bi wer da di xeleka çûnî de, xeleka me îro berdewama xeleka me nî çûnî ye. Mijara xeleka me di derhema Peymana Medînê de bû. Lê belê di xeleka çûnî de me nas kir bê peyman çi bû û bi çi awayî bandor li civaka Medînê an li miletê Medînê bandor kir. Her wiha me nas kir Ew binûdê ku di Peymana Medînê de hatine nivîsandin sê beş bûn, beşek taybet bi kesê bawermendî misilman bûn û beşek bi kesê cihû bûn ê ku li derdora ew ê ku li Medînê jiyan dikirin. Her wiha bendin hebûn taybetmendiyê bi her du beşa bûn ê di navbera misilmana û cihûwa de. Û mêvanê xeleka me bersivê me xweş dan û baş bersiv şîrove kirin. Lê îro em ê bigihîjin ew bendê ku di navbera misilman û cihûwa de çi bûn. Û gelek pirsin din hene wek nerx, her wiha rêgez, her wiha misogerkirinin ku di peymanê de hatin nivîsandin bûn sedema Miletê di Medînê de an kesayetin di Medînê de ku bi hev re jiyanek hevbeş bi aştî, bi hezkirin, bi alîkarî, bi hevdu re jiyan kirin çi ne? Em ê va temama ji devê mîvanê xwe bibîzin. Ji xwe mêvanê me jî dîse Mamoste Ebdilhemîd Hemo, Mamoste Ebdilhemîd Hemo, mamosteyê olî her wiha lêkolînerê olî ye. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamosteyê giranbuha. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez şukrê qenatê Rojava dikim û şukrê te jî dikim û ez dîsa xisme mêvanê vê xeleka hana Ku em tiştekî munasib û bi fêda ji ê ku li me dihisênê û ê ku me dibînê em ji wa re bêjin. Ya ehlen we sehlen bîk û bî qanat Rojava. Ji xwe mamoste we ku ana me da xuyanî di xeleka çûnî de me peymana Medînê nas kir, bi çi awayî li civakê bandor kir, her wiha taybetmendiyê civaka Medînê beriya ku pêxember silavên Xuda lê bigihê cem wa bê bi çi awayî bûn, beriya nivîsandina peymanê, her wiha jî ew me got peyman wek gotî li ser sê beş bûn, beşek di navbera bahwermenda bahwermenda de bû û beşek jî jî di girêdayî bû wek gotî têkiliyê di navbera bahwermend û cihûwa de ana jî ê got di navbera giştika de jî. Ti karê ji me re ew bunûdê ê bi giştayî ê got peymana Medînê navnîşan kirine ti ji me re şîrove bikê û bînê ziman. Seyda Peymana Medînê, Peymana Medînê ew dibêjin Peymana Medînê Wesîqetil Medînel Munewwera. Destûrul Medînel Munewwera. Eslê destûr kelîmeke farisî ya. Dest dest e. Dûr yanî sahib el qebda ew sahib el emel. Ev Peymana Medînê 52 bend bûn. Dibêjin 25 xas bi misilmana bûn. Hinek dibê ne 29 in. Mafî mane 25 bin 29 bine misilmana. Û êdî tirê hinek bi cihûwa re bûn û hinek bi beşxulê am bû. Lê enu li Medîne eslê Medînê berê wê navê Yethreb bû. Yethrib bû. Tê de bûn Ews û Xezrec û hinek Erebê Bedû û hinek Yehûdî û hinek ji dibêjin Mesîhî yanî fileh. Lê sê qebîlê wa jî hebûn ew jê dibêjin Benî Qeynûqa ev Yehûdî hinek ne ji va qebîle bûn Yehûdî bûn Ereb bûn bûbûne Yehûdî Qeynûqa û Benû Nedîr û Benû Qureyza. Ev jî kil Medînê bûn. Benû Qeynuqa di dimnê Medînê de bûn. Sûka wa jî hebû, sûka Benû Qeynuqa hebû. Û Benû Nedîr û Benî Qureyza ew xaricê Medînê bûn, li dewahiyê Medînê bûn, nêzîkî Medînê bûn, Benî Qureyza piçikê dûr bûn. Wextê ku Resûlullah hat û koçber pê re hatin, meyzan ku ev mujtemeyê Medînê bûn wê re xwest ku ên tiştekê di neqeba wa de çêkin û wa bigihênê hevdû û emn û eman û selamê ji mujtemeyê Medînê re çêbike û hemûka bixe ummetek. Ummeteke siyasî ne ummeteke irqî, ummeteke siyasî inu em vê dewletê de ne û ev ê bê dewlet û em ê dîfa em ê bibine yek destê xwe dine hevdû û milê xwe dine hevdû û em ê kar pevrekin ji bona ku em emn û emanê ji vê Medînê re bênin û wextê xetereke xaricî tiştekî bê Em tev de jî em ê milê xwe dine hevdû û destê me pev re bê ji bo em wê xeterê berdin. Vêce îna dîtirê em ser wa binûdê ser ê behweriya ê misilmana em ştexilîn û dûvra em ser ê yehûdiya ştexilîn ê cû îro binûdê am in. Yanî bîmane evê ku berê li Medînê na çi Erebê bedûna çê hinekî edad ne mehdûd hebûn mesîhî bûn. Rubema tiştekî dî jî hebûn ênû di benûdê Medînê de di ewelê wê de behsa Benû Qeynuqa û behsa Benû Nedîr û behsa Benî Qureyza nehatiye kirin Benî Qureyza. Behsa Yehûdiyê ku mutehalif bûn bi Ews û Xezrec re. Piştre mumkin e ev êdî jî îndîmam bûn û bû mîsaqeke am, ew dibêjin ewwel destûr di alemê de hatiye nivîsandin destûra Medîneyê Munewwere û ev destûreke demokrat ya. Weke niha bi Îslam demokratîk destûreke demokrat e. Resûlullah ser kesî îcbar nekir. Bi îtîbar neke hebû ku îcbarê jî bike lê eno hê hê koçber bû. Û got wa jî her kes kî hûn ê ser miletê xwe bin û ser behweriya xwe bin û em kesî îcbar nakin ku bibe ser îslamê lê eno dînê me kesî îcbar nake. Femen şaa felyumin we men şaa felyekfur. Û Rebbil Alemîn jî dibêjin welew şaa rabbuke la amene men fil ardî kulluhum cemî'en efe ente tukrihun nase heta yekunu mu'minîn leyse aleyke te îcbara kesî nake we ma alel resûlî illel belagul mubîn. Tê ji wa re bêjî ê ku hat bi te re hat mafî men ê ku nehat kêfa wî ye. Fa ev binûdê ê berê ku em pê re ştexilîn niha înşaEllahu Teala vêca em ê binûdê am ê ku li Medînê de ê bi giştayî a ê ku li Medînê de bûn ê ku vêca piştre jî ku bêne Medînê û ê ku bê tehalûfa bi Îslamê re bi misilmana re bike ev binûdê hana jî kê wê fêdê dê wana lê enû ev peymana Medînê heta îro jî mef'ûlê wê heye. Maşallah. Heta îro jî weke tu bêjî îstixna jê nabî û mirov nikarî dev jê berdî. Lê enû tiştê wê na tiştê weke tu bê ku em dibê demokratiya, hurriyetil îtîqada, wek hevbûna, edaleta, hurriyetil temelluka ev tiştê hene Cemî dewletê ku dewesatîrê ku niha di alemê de ne ew behsa va tişta dikin. Ev jî wek Îslama Demokratî bi rastî jî ev banga me ye. Ev bi xwe jî banga me ye. Binûdê Peymana Medînê banga me ye. Ê keremek. Ewel ya bend ê Medînê et-teayuş silmî. Inu madem kî em pevre ne divê em musalim bin pevre. Û em bi eman bi ev re Jiyana û em kesî kes xwe ke êdî tirê mezin nekî û kes tedîl êdî tirê nekî û bi nefs الوقت em ê lev meyzîne ala esas em tev de ehlê vî miletî ne û ehlê vî cihî ne dûvre em nameyzên în wela ev cihûwa wila ev filaha wila ev misilmana wila ev ê esnama ye em tev de ewlad Adem in û Adem ji tirab e û em tev de weke hevdû ne û her kes kî wê ser dînê xwe bê ser miletê xwe bê lakin em tev de dibine destê me dibê pevra û milê me pevre çê dibê ji bo ku em li vê bajarî ev vî gundî em ji xwe re bieyşin û em xetera xaricî tiştekî ku ji derve bê û hicûmî me bike em ê di cihê wî di wecihê wî de sekinin. Dûvre inu em tev de weke hevdû ne. Emam şerîa wel qanûn. Mana zalik wextê ku em tev de weke hevdûna û şerîa qanûna zulm çênabî. Û ê mezlûm em tev de pêre ne heta ku em heqî wî jê ji ê zalim bistînin. Piştî ku me heqî wî stand her keskî em ê pevre bin û em birayê hevdû ne, birayê hevî muwatene ne. Ne birayê hevî dînî ne, em birayê hevî muwatene ne. Dûvra inu Em madem kî em li vê vî bajarî ne yekî mehtayê jî bê divê em destê xwe bidinê de û em canbî wî bisekinin û em musaeda wî bikin bi heys inu yek nemênê mezlûm û yek nebênê mehtêc û yek nebênê bihaca inu em tev de mutekafilin mutedaminin em canbê hevdû disekinin alîkariya hevdû dikin destê xwe didine destê hevdû milê xwe didine milê hevdû û em Cem hevdû alîkarî hevdû dikin. Ya dîtirî inu ev Medîna û em li vê li vê peymana Medînê inu ti kes nikarê milkê te ê te ya. Hurriyet temelluk ji te re heye. Em nika kes nikarê ne malê te ji te bistênê û nikarê te'dêl te bikê ne malê te bixwî. Li'ennu wextê ku hineka te'errudî te bûn şerîa heye û Resûlullah mewcûd e û hukm îlellahî we îla Resûlê heqê te wê li te vegerînî. Fema'na wêne bimêne emn û eman û raza mirtah li'ennu kes nikarî tişkî ji te bistînî. Ev jî kî ji bindûdê amin ê ku peymana Medînê ye. Ya dî yekê ji bendê wan e ên wextê xeter hate ser Medîneyê Tu nebê wela îşê min jê nîna û ez ê li mala xwe rûnim ber ew şer bikin. Ew divê tu jî kê bê. Tê tê şer kê û tê dîfaê di ber Medîneyê dikê û wextê tiştek hate ser te bi pera, bi mal, bi can divê tu bisekinî. Ema inu wextê ku tu bê wela ez ê li mala xwe rûnim manayê tu ne ji ahlê Medîneyê yî û manayê te amintî bi vê peymanê neaniya. Wextê te amintî bi vê peymanê neaniya dê tu nikarê cema bieyşî. Ev jî kê yek ji bûnê de. Xîlaf wextê ku çê malûma ma bajara û eşkal û elwan tê de na muhacir goçberin Yehûdî ne Cihû ne Ews û Xezrec in wê derûna munezaat cema çêdibin xîlafat çêdibin xusûmat çêdibin kevne qirka hevdû da ser malê dinyayê ser tişê dîtirê kî wê hikm kê kî wê alev ênê û wê wagihên hev الاحتكام الى كتاب الله والى سنة رسول الله انه رسول الله او حاكمة لانه ابناء في ميثاق اف في ميثاق مدينة او بيمان بو اساس دولتي ما دام كي بو اساس دولتي رئيس دولتي هيا كي رئيس دولتي رسول الله خلاف شيء بون كي حلكي ويش نشوف هیچ جمعی ev jî kê ji binûdê ame. Tiştekî dî heye êno madem kî tu di vî bajarê tu di vî wela di vî gundê hade gund de yanî hê nebûye bajar tu gundê hade yî divê tu hîfazê ser hurmeta vî vî bajarî bikî. Hurmetê bikî. Tu dê de meşakila nekî Tu muamerata nekî, tiştekî dî tê jî heye, tu hîfazê ser bîeta wê bikî. Bîet çi ne? Hinek tên mesela dar hene, wa dara qut dikin. Yaqî ev dar fêda wê heye, çima tu dara qut dikî? Hinek tên geya heye, wî geyayê dibin. Tu nabî. Divê tu hîfazê ser bîa bikî û ser bajar bikî û Resûlullah hed jê re daniya. Hedê wê çi ye? Hedil Medîne ye. Divê hidûdil Medînel Munewwere, heremul Medînel Munewwere. Di zimnê heremil Medînel Munewwere çê nabî tu meşakila bikî. Çê nabî tu meşakila bikî. Muşkîla tu bi destê xwe hel bikî çê nabî. Divê fewda. Tişt çêbûn xîlafe kete neqeba te û hevalê te de Resûlullah mewcûd e tê çi cem ew ê ew ê hel kî. فحدود المدينة رسول الله دبي إن إبراهيم حرم مكة وأنا حرمت المدينة وحدود حرمة المدينة هيا حرم المدينة هيا دفردت فيت نت داري قتكي نقايا قتكي نا صيداوي نا نيجيريا نا نيجيري الجوركي فا خبكي نت تعديلها بالي خبكي أف بنودي عامة. Ya dîtirê divê çê nabê gotibê wela xwe jê bikişînî. Madem kî te wafeqe kir û te hemze kir divê tu li gor hemza xwe bî û tu li gor muwafeqa xwe bî ne got tu bi wecekî şikileke bî û tu bi wecekî dîtirê bî şikilekî dîtirê vê talî wilo çêbû munafiq çêbûn Hineke zahirî wana bi misilmana re bûn û dimnê wana muamerat li misilmana dikirin. Di wir de xwe ji teqrîben bi em ji peymana Medînê xwe jê kişandin û dimnê wa de va qebalê Yehûdiya jî kê teqrîben xwe ji peymana Medînê kişandin. Lakin di peymanê de înû madem kî te amze kir Divê tu li gor hemza xwe bî. Madem kî te got, divê tu li gor gotina xwe bî. Wextê ku yanî kanu, wextê ku tu li war bêjî, wextê ku tu ne li gor gotina xwe bê, manayê tu zilamtî nema. Wextê ku tu li zilam bê, tu li gor gotina xwe bînî. Li gotina xwe xwedî derkevî. Abadan. Û dûvra madem kî te li hemze kir û tu bê tu razîbûna te û bahweriya te bi vê wesîqê hat, Divê tu muteawin bî. Tu muteawin bî. Tiştê ji te bê xwestin têkî. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha bes dimnê qudreta de ne tiştê ku tu ji te bê xwestin têkê û tu xwe ji rê dernaxê û tu meşakila nakê. Ev ke'enû mecmu'et el-binud el-amma li wethiqet el-Medîne li peymana Medînê destûra Medînê. Destûra Medîne Munewwera. Baş e mamoste. Li gor gote şîroveger xeleka çûnê jî û ya îro jî. Ev binûdê ku hatine nivîsandin. Bêguman ji wan kesayetê ku li Medînê û ê ku bahweriya xwe bi vê peymanê anîn. Ma ne dibe ku di van binûda de tiştin hebin em bêjin madamîn yanî misogerkirinê ê sereke ê bingehî di peymanê de hatibin nivîsandin. Îro ro dema ku ez tebayî vê peymanê bûm, dibe mafê min tê de parastî be. Ne wilo ye. Lê em dixwazin em fêm dikin û me nas kiriye ku di vê peymanê de sê tişt gelek tişt tê de peyde dibin lê sê tiştê sereke ê ku bûne sedema ku di Medînê de pêvî ku olê wa cuda bûn. Pêvî ku belkî kesayetin miletê wa jî cuda bûn. Muhacirîn ji Medî ji Mekkehê hatibûn û di wir de misilman peyde dibûn, muşrik hebûn, cihû hebûn, mesîhî hebûn. Aha di vir de bêguman di wê peymanê de misogerkirin her wiha nerx û her wiha rêgezin sereke tê de peyde dibûn bû sedema ku ev miletaya bi hevdû re jiyanek hevbeş û hevgirtî û bi aştiyê bi hevdû re bijîn. Lê ew misogerkirin, ew madamîn ê sereke çi ne? Ya ewwel madamînê peymana Medîna Munewwer ên wînê tev da destê xwe dine hevdû û milê xwe dine hevdû ku Medîne bimê emn û eman. Cihê selamê û emn bî. Ya dîtirê her kes kê ser dînê xwe. Em kesî îcbar nakin, la ikrahe fiddînî qed tebeyyene ruşdu minel gey. Hurr dibêjin te hurriyetil îtîqad. Ê ser dînê cihûa bê û ser dînê xwe bê bixwaze bê misilman me em îcbar nakin. Lilmuslimîne dînhum we lilyahûdî dînhum. Lekum dînukum weliye dîn. Ya di duwa inu ev peyman wextê ku hate danîn ji bo em tev da alîkariya hevdû bikin û em canbê hevdû bisekinin û em musaede hevdû bikin. Et-teawun dibêjî de. We tekaful el-îctîmaî. Tekaful yekê ku mihtac be em ê hemû li alîkariya wî kin heta ku em wê hacetê ser hilênin. Dûvra el-musawat. Hûn tev de weke hevdû ne û hûn tev de dihesibin muwatinê Medîne el-Munewwera we musawat emam el-edale nebê in wela ev feqîr e heqê wî hate windakirin û ev kesî wî nîne heqê wî çû winda bû û evê hana xwe mezinê eşîrê ye û heqê xwe bi zora xwe distêne nîne. Tev de divê bêne hikmê Resûlullah we Resûl û her keskî wê gihê heqê xwe û ê ku feqîr bê û heqê wî nikaribe bi destê xwe bistêne em ê tev de li canbî wî sekinin heta ku em wî heqê jê re bistênin. El-qewîyû indî daîfûn heta axude el-heqe minhu weke ku Ebû Bekir di xutba xwe de got. Wed-daîfû indî qewîyûn heta axude lehu el-heq. Dûvre. Inu madamînê wêna inu em tev de madem ki em virin divê ku xeterek hat em tev de bibine yek û di wecihê wê xeterê de bisekinin ji bo emn û eman û selam cem çê bibî. Li'ennu dibê innel muluke îza dexelu qeryeten efseduha we cealu e'izzete ehliha ezilla. Wextê ku şer çêbû mana wêna û me dey nekir em ê tev de li ber piya çin. Piştî wêna ji madamîna inu xîlaf çêbû ne ku her kes kî destî wî jê re ya. Her kes ne destî wî jê re ya. Xîlaf çêbû, tiştên çêbû, te qewînî, te malê te heya, eşîra te heya, tu nikarî tadê li însanê feqîr bikî. Wextê xîlaf çêbû divê hûn vegerin ser Kitabillah û Sunnet Resûl li'ennu ev nabû esasê dewletê. Mademkî bû esasê dewletê, reîsê dewletê heye. Mademkî reîsê dewletê heye, destûr heye û qewanîn hene. Tê vegerê li va destûra li va qewanîna. Ema tu bi destê xwe heqê xwe bisênê nîne. Heqê xwe tu nikarî bi destê xwe bisênê, divê di hikmê şer'ê tu heqê xwe bisênî ku heqê te hebî. Ba'de zalik Hurriyet temelluk انه ملكيته يعني مثلا دولة ان زمان كابو دقو ال ال لا, لا مال لاحد المشاع كل شيء مشاع لكل آه، شخص حسب جهده ولكل حسب حاجته يعني المؤسسات تبدا ملك الدولة لا ده اسلامي دولة نبو وثيقة مدينة دولة ملكيته ايتيا بس تê dimnê şer'a îslamî tê tê meşê û tu tadil kelsî nakî û tiştê ku heram bê meselen weke rîba, weke îhtîkar, weke xiş, weke vana memnû e. Lakin hurriyet temelluk ji te re kes nikarê nêzîkî malkê te bibê û malê te ji te bisênê yan erdê te ji te bisênê yan xaniyê te ji te bisênê. Ev hurriyet temelluk li peyman el Medîne û heta îro ev tiştê hana cemî'ê dewletê ku muteqedimên û pêşketîna ev tişt li cem wana heye. Ev tiştê hana li cem wana heye. Ê baş e em sogerkirin madamîn me nas kirin. Û me got jî me got di peymanê de nerxin di nava peymanê de hatiye nivîsandin. Qiyem. Ew çi tişt ne? Ewwel qîme ya seyda wehdetil umme. Maşaallah ma ji vê xweştir ya. Em tev de eqeliyat me eqeliyat nînin. Çi ekserî û eqelî tê de nînin. Em tev de yek in. Wehdetil umme, wehdetil umme zulm li kesî nabe. Te'del kesî nabe, em tev de dibine yek û em tev de milê xwe didine hevdû û destê xwe didine hevdû û em tev de pev re dimeşin di vê riya hana de ji bo ku em bi vê bajarê xwe pêş xin û em pêş kevin û em têr bibin û halê me xweş bibî. Dûvra me got yanî Em pevrena hurriyet el-îtîqad serbestiya bahweriyê ya tu lekum dînukum weliye dîn ez nabê inu ev misir wala Quran çi dibêjî wala yecrimennekum şena'anu qewmin ala alla ta'dilu i'dilu inu wala ev misilmana û ev ê hana cihûwa û xîlaf ketene qebawa da ez ê canbê ê misilman sekinim û ez ê meyla ê misilman kim û ez ê xwazim ku heqê ê misilman zêdetir bisênim û ê cihû em deyne ala ceneb. Weka ku mujtemeyê me ku niha di vî wextê ha de û berî niha wilo çêdibû digot ev na meselen kurd e ev na za çi ye xîlafat wilo çêbûn ev ne dibî na. Wela yecrimennekum şena'anu qewmin ala ella ta'dilu i'dilu huwe eqrebu littaqwa. Yanî divê edalet hebe û musawat hebe neqeba misilman û xeyrî misilman e biheys di vî miletê ha de kes neşeerê inu wela mezlûm e yan beşeerê inu wela ne ji vî miletî ye înema dereca di duwa ye ya siya ye ya çara ye kesî hey jê nîne na hemû weke hevdû ne. Dûvra fewda çênabî. Ênî wela her kes li gor kêfa xwe biştênê dibê dibê meseleka erebî dibêjê dibê el qewî û a'ma la yera la yesma la yetekellem ne dibînê ne hîs dikê ne diştexilê çima bi destê xwe distênê di isla di wir de peymana Medînê qewî nîne qewî nîne hakimî heye الحاکمیە لله وللرسول وللرسول خلافەک چێبوو تشتن چێبوون ئەوەی تەدەخولێکی. Ne her keskî destî wî jê re ye. Xîlaf di navbera misilman û cihûa de an di navbera cihûa bi xwe bi xwe de jî bê jî an di navbera yanî wilo ku mero metirsîn jî hebe. Di di xeleka çûyî de me got wextê ku xîlaf di neqeba misilmana û misilmana de bê elhakimiyetû lillahî ve lirresûl. Wextê xîlaf di neqeba misilman û cihûa de bê Elhakimiyetû lillahî we lirresûl. Wextê xîlaf neqeba cihûa xwe bi xwe bê, ew vêce ew cihû îslamê lienno hurriye daye wana, demişim gotiye win hur in. Win dixwazin bêne cema em ê hikm li we kin. Çareser bikin. Em ê ji we re hikmê heqî. Pirsgirêka we çareser bikin. Û dixwazin jî bi xwe bi xwe. Win ne win jî herine cem melayê xwe, cem haxamê xwe la mana. Hat fêmkirin. Ê baş e, em piştî ku me misogerkirin û nerxên pîroz di vê peymanê de me nas kirin eya an em fêrî wê bûn. Rêgezin, mebadeyê esasî ew çi bûn di di peymanê de? Mebadeyê esasî karim bêjî inu daman Misokeriya heqê çi însanê ku mewcûd e û li di eyşê li Medîna Munewwer hingî li wî wî gundî bû. Sewaen kana mesîhî bê fileh bê ededê filah hindik bû yanî ne gelek. Jimara wa kêm bû rast e. Ew wesenî bê ew cihû bê heqê wî na paristiya hatiye paristan û kes nikarê tadê lê bikê û kes nikarê heqî wî bixwê. Ev mebdeekî esasî ewelen hurriyet el-îtîqad, wehdet el-umma, el-edale. El-edale, hiqûq geyr el-muslimîn. Ê ne misilman jî heqî wî winda nabî. Heqê wî na mehfûz a û îslam heqê wî ji didiyê de û tadelê nayê kirin û di hîsê di bin seha îslamê de inu muezzez a, mukerrem a, bi qîmetlî ya û bi menzîlet a. Dûvre yanî الدفاع عن المدينة ev jî kê mebdeaka inu divê tu dîfaê bikî maliya me dewletê nîna û mîzanî dewletê de nîna her kes kî tê dîfaê kê bi temwîla xwe tê temwîlê cem xwe dî tê temwîlê cem xwe win mecmuekin win yehûdîna win mesîhîna we ser we divê win dîfaê ber vî bajarî de bikin û winê xwe cehizînin. Xwe techîz kin. Lianu tu me malî cema nîne em te bicehizînin û we te razî bûna wa vê tiştê hatiye a wextê ku tiştin çêbûn xeterek ser Medînê çêbû her kesî ji dehma xwe dewêra ji şûrê xwe û li defa xwe bê yan hesba xwe bê sar bê û wê çê cem serekvanê herbê û wê dîfaî di ber Medînê de kê. Rast e. A. Ê baş e mamoste, bêguman peymana Medînê serkeftî derbas bû û bû sedema ku kesayetin li wê dirê jiyan dikin û lê wa jî cuda bûn we gotî kesayetin cuda bûn bû sedema ku civakek hevgirtî bê bi aştî, bi wekhevî, bi rehetî bi hevdû re jiyan kirin. Bêguman Wê faktor ne wê hebin ku bûn sedema ev peymaneya ser bikeve. Ew faktor in, ew ewamil çi bûn? Ewel amil seyda et-teşrîat el-adîle. Şerîa edalet, edalet navbêna hemûka de ev edalet. Wextê ku tu bi dewletekê hatî xwedîkirin û tu li dewletekê mayî û te dît edalet heye, Kêfa te wî ji wê dewletê re yê. Wextê ku zulm çêbibî û temyîz çêbibî û hinek ser hineka re bin û hinek qedrê hineka ji ê dîtirê bêtir bibî, tê bixê wela ev ne dewleta min e, taliqata min jî nîne, çilo dibî ber bibî. Fe li wê dî meyzan digo inu hemû bûne weke hevdû û edalet heye çi misilman bî, çi cihû bî, çi wesenî bî, çi fileh bî, her kes heqê wî digihê de Kamil, mukemmel. Ya dîtirê inu em tev de weke hevdû ne. Em tev de hur el muwatin in. Madem ki em tev de muwatin in, wextê ku em çûne deverkê ji mir nabêjin ka tu meselen tu yehûdî yî wile tu filih î wile tu misilman î. Na, madem ki ez ê ehlê Medînê me. Madem ki ez ê ehlê Medînê me ji mir nabêjin ka tu filihî wile tu mesîhî wile tu yehûdî wile tu tê ehlê Medînê nî xilas. Heqê te heye em ê dine te. Heq li te dikevê tî heqê xelkê dê wan e. Ema tu wekî dîtirê îşê me ji muteqedê te nîne û ji dînê te nîne tu misilman bê tu yehûdî bê tu filih bê îşê me ji tu wesenî bê îşê me ji te nîne. Tiştî dî In wextê ku şixul hate nazimandin. Bi rêxistin bû. Hate nazandin û pêşketin û rê hate vekirin. Kes nikarî her kes li gor kêfa xwe bişixulê û her kes li gor qeweta xwe bişixulê. Na ma merciî heye ya hikm heye. Tiştek xîlaf çêbûn çê divê tu vegerê ser wê merciî. Merciî çi ye? الشريعة الإسلام الشريعة وحدة الأحكام دبي وحدة الأحكام أحكام الشريعة إلى الله وإلى رسوله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق. أبي والله خوتا خوز صنم دستي خوصين نا دستي تنينا دست شو إيرو قانون شريعة رب العالمين وحكم لله وللرسول. تشکی دی هەبوو ئەv مجتەمەعێ هانا ولو کێفا خەلکێ ژێ رە هات و خوستن گو تێ دە بمێنن طبعا هێنەک ڤێ تالێ ژێ دەرکەتن موئامەرات نەوچێ لئەنو مەیزاندن گو پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وسەلام عەلاقاتی وی بڤا قەبائلێ دۆراوارە گەلکی خایە و عەلاقاتی وی هەنە لگۆر وەختێ گو عەلاقاتی وی بوار هەنە ئەمان ئانیژ مەدینەی رە. و سەلام ئانیج مەدینێ را و ئزدی وەکە دبێژێ شغل ژیج مەدینێ را ئانی بۆ تیجارات و بۆ فرۆتن و کرین ئەڤاژکێ دەستێ خۆ بوی باجاری دەهشت گو مادەم کی ولەیە و ئەمان جەمەهایە و بی فرۆتن و کرین ئەم شخۆرا دکرن و دفرۆشن و سەربەستی جەمەهایە نەئەمێتی دەبن. ئەمێ تێ دەبن ئەمە وەختێ گۆ مەسەلەن ئەمان نەبانە و مەشاکل تێدا هەبانە و فەقیری بانە وێ هاجرن وەکە گۆ ئیرۆژ جەمە کۆچبەر دبن دچن بەرین ها کۆچبەر دبن دچون گۆ خەی ئەم نکارن نە ئەمان هەیە و نا تشتێک هەیە فەقیر ئەم فەقیرن ژی نا وەڵا ئەمێ چن. ئەرێ ڕاستە ئەڤایا ئەڤایا بێتری خوێ ئێ گۆ وەک گۆتی د دەڤەرا ملێ شامێ و حەلەبێ و وا دەردۆرا دە Ji ber wek gotî xelk ji li wir ditirsiyan, mafê wan ne misoger bûn, tirs li ser wan hebûn. Heta pirê wan jî koçber bûn hatin li Rojava jiyan kirin. Sedema çima? Got eynê vê Medînê, eynê va binûda di Rojava de îro ro bi kar tê. Îro ro tu nerê ev binûda ya ê got vî qasî em şirove dikin ji beşdarê xwe re îro ro di Rojava de bi kar tê. Tu dinerê ew kesê go ola wî çi be, zimanê wî çi be, nerîna wî çi be, fikra wî çi be, bi çi aw çi dixwaze tu dinerê îro ro di rojava de azad e. Çi binivîsîne, çi bêje, Dişixulê, dibê, difroşê, dikirê li gor kêfa xwe. Bû sedema we go ane te anî ziman Te got hingî got peymana Medîneyê serkeftî bû xelkê xwe lê girt. Xwe lê xelkê xwe lê girt. Ji xwe jî yek ji wan sedema hingî got ev zagonin tê de an ev binûdin tê de bi kar hatnî bi kar anîn piştî ku hat nivîsandin bi kar hat bûn ew faktorên yekemîn ew amilê esasî te binerê got xelkê xwe li vê Li wa li wa binû da girt. Aha. Tu dinerê jî meselen îro ro heger te dîn û bala xwe daba beriya salkê meselen. Tê bineriya di di Qamişlo de ba heke çi deverê go rêveberiya xweser îdara zatî go di bin siya îdara zatî bû ew di bin sîwana îdara zatî de bû te dinerî alemê ji Helebê ji Şamê ji Humsê ji Ladiqiyê ji her derê dihatin li cem me xwe li me digirtin çima Ya yekemîn ji ber ku aman hebû, ji ber ku rehetî hebû, ji ber ku wek gotî te'darî tune bû, zilm û zordarî tune bû, dihatin bi rehetî wek çi kesayet in û ana kesayet in hene jî, carna jî em henekî ji wan dibêjin, em bê ma hûn venagerin devera xwe, dibê wina ji me bê, em ê wa xwediyê xwe yî wir jî bînin vir. Xweşiya ku me li vir dîtiye me di heyata xwe de ew xweşî nedîtiye. Seyda xebera te bi şekir bisekinê. Berî 2011 îhsaa ku li mihafeza Hesekê çêbû ya vê mentiqa me ededê sukanê mihafeza Hesekê milyon û 325 hezar bûn. Milyon û 300 û 25 hezar. Piştî ku elfên û yanî 2011 Piştî va pirsgirêka. Eman çêbû 2014 û 2015 û 16 îro ji me re mihafeza Hesekê belkî 5 milyon in. Rast. Çima 5 milyon in? Lêanû me zanin ku eman heye û şixul heye û hereka heye û firotin heye û kirîn heye ji va menatiqê bo dîtirê hatine vêdî. Berî niha seyda te dimeyzan ku nedihiştin ku xelk ji xwe re bişixulin. Nedihiştin ku xelk xanîkî ji xwe re ava bikin. Dikan dikanê xelkê sukra adema bûn ê girtî bûn. Îro di dikaneke vala nabînî xelk ji xwe re hemû ke şixulîn. Berî niha alema Cezîrê ê vê mentiqa me tê tê çê têmîzên ku li otêla dişixulin û li hingarê mirîşka dişixulin û li Kar fire bûye. li met'ama dişixulin û li qehwa dişixulin. Îro got herê tu yekî nabînî. Rast e. Yekî ne li Şamê dibînê. Ew tên vir. Ne li Helebê dibînê neke. Çima ev der bû çê şixul. Erê rast. Ev der bê şixul vêce ê wê dê têne vir. Erê rast e. Hatine eman. Bi rastî jî bû cihê sedema ku em spansiya rêvebiriya xwe dikin ku wilo bi zanebûn û bi hosteyî kar kirin, hiştin ku devera me bibe cihê herî xweş û em bi hêvî ne ji Xwedê ku rojek were alem bibin bi hesreta ku rojekê roja bên devera me bê wila em herin filan derê em bi çava bibînin û rojê ku bên nêzîk in înşeallah û em di wê baweriyê de ne rojê xweş bi rê de ne. Lê mamoste dema me zora me dibê em dixwazin vegerin mijara xwe. Em dixwazin em bêjin mirov karê çi sûd çi sûd mirov wek gotî navaroka wê ya Peymana Medînê ku bibe sedema ku cudakirin yan êrîşkirin di devera me de çê çê nebin ku mirov wa dirûsa jê îstîfade bike û karibê di îro ro di welatê xwe de bi kar bîne. Ew dirûsê ku dibêjin Seyda ne ku li Peymana Medînê tenê ew dirûs îla yewmil qiyame heta roja qiyametê ev dirûs divê mewcûd in. Li ku dewletê, li ku miletî Peymana Medînê lê vegerin wê meyzêne inu ev tiştê ku Peymana Medînê gotiya salih a û qenc a û bi fêde ye. Yek jê el-muwatene el-mutesawiye. Muwatin hemû mutesawî ne. Ev ev çi mujtemeyê hebe, çi miletê hebe dixwaze ku Mutesawî bê bi xeyrî xwe re. Feqîr bê, têr bê, nexweş bê, siheta wî hebe divê mutesawî. Ev dersa ku inu Ev bendê yekemîn e ku mirov bibe sedema. Desatîrê ku piştî peymana Medînê eslan dibêje peymana Medînê dest ewel destûra ku hatiye nivîsandin di alemê de. Ev tiştê ku xelk dinivîsênin û tênin hemû piştî peymana Medînê ye. Yek ji peymana Medînê dersê yan el muwatene el mutesawiye. Em hemû mutesawî ne emam el qanûn û emam el edale. Kullukum li Adem ve Adem min turab. Ennasu benu Adem ve Adem xuliqa min turab. Ya dîtirê inu El-teawun we tekaful, madem kî tu di vî welatî de yî, divê tu muteawun bî û destê te bi destê hevalê te re bê û milê te li ser milê wan bê û win her tev de alîkariya hevdu bikin û musaede hevdu bikin ji bona ku kesî mihtac ji cem we nemênê û kesî feqîr nemênê û kesî mezlûm nemênê. Îden ev jî kê derseka ji dirûsê peymana Medînê ne çi miletê ku waî bê û zane bê wê vê dersê istînê. Pişt re inu hinek dibêjin her keskî destî wî jêr e. Na di peymana Medînê de û dersê ku peymana Medînê didê me inu Kes destî wî nejîre ya. Hemû divê tiştên çê bibin, xusûmat çê bibin, xîlafat çê bibin wê vegir merceîk heye, qanûnek heye, şerîetek heye. Ew rê didê ber wana û ew mecalê ji ê zalim re nahêlê û mecalê didê ê mezlûm ji wê heqê xwe bike. Wê pirsgirêkê çareser dike. Îhtîkamu ilallahi ve rasûlihi fil xilafati vel xusûmat. Maşallah. Ev sebebê ev dirûsê hene ku mirov jê fêde dibînê û heta îro jî desatîrê alemê Ev tiştê ku çi qada sûrê mutetewir bin ev tişt cem wan. Rast e û dema ku ku dijwa bi nû da jî mamosteyê giranbuha dema ku her yekê ji dema xwe de ew kesayetin ku em li vir bi hevdûr jiyan dikin em bi hevdû re em her yekê ji dema xwe de bi arkê xwe re bin û em xwe bibînin berpirsyar di vî welatî de. Û arkê goteke vi ser milê min de ez ê rajmê de. Mirov jî dibê bi aliyê avakirina welatê xwe de, bi aliyê xweşbûna welatê xwe de dibê mirov jî gavna radê pêş bidê. Îca wextê her yeke ji me xwe berpirsyar bibîne û çi arkê got bê ser me em li benda filan kes namînin wela ev arkê tê. Gerek em ji ber xwe her yekê zanibin arkê me çi ye û her yekê ji dama xwe de em pê rabin û em xwe berpirsyar bibînin. Ev jî dersek ji wa dersê Peymana Medînê dema ku we got te anî ziman em bê wela pirsgirêkê filan kes bi kesayetê vir e me bê wela mesela bi mesîhiya re heye na îşê min jê heye welew ez kurd im û ez misilman im ew destê ku devera min de tengî mesîhiya bibe Gerek ez madem kî em bi hevdû re jiyan dikin, gerek ez ser nedim. Ew destê ku li ser ereba jî dirêj bibe ê di devera min de, gerek ez ser nedim. Û ew jî bi vê nerînê binerin. Ê mesîhî jî û ê ereb jî bê ew destê ku li ser kurda dirêj bibe, em qebûl nakin, em ê wî destî bibirin. Weke gotina kalkê me Eliyê Betê ev gotina wî bû ji tirka re şiyand ku ew destê ku li mesîhiya di devera me de Di destê ku dirêjî Mesîhiya bê devera me de em ê wî destê ji kok hêlkin. Erê îca em ê bên giringiya peymana Medînê îro ro di devera me de, di civaka me de çawa ye? Îro ro yanî peymana Medînê dihesibê esas û ruknekî esasî li teayîş û silmî. Pevre beîşin alem bi selam û bi emin û bi îtmînan kes te'dê li kesî neke û kes zulmê li kesî neke û kes malê kesî nexwe û kes xwe li kesî mezin neke. El teayuş silmî beyne muxtelif el mecmuat fî ey dewle mine edwel. Ev teayuş silmî wê çi fêdê dê? Mujtemekî mutekatif Mujtemekî hevdûgirtî, mujtemekî neşît û mujtekî û mujtemekî ku bişixulê û pêş kevê û milê xwe bidê hevdû û bibê bibê nav mujtemeatê bilind de û nav dewletê ku bi qedr û bi qîmet û bi menzîlet e. Ev ne wesîqa ew peymana Medînê ji vî di vî wextê me de ku tu vegerê peymana Medînê divê ev tiştê heye. Tê mêzênê et-teayuşu silmî hemû musalim in. Dûvra em ê ji vê ne em ê pêş kevin ji bo ku em we bajarê xwe pêş bixin û em milê xwe bidine hevdû û destê xwe bixine destê hevdû de û em bigihine tiştê ku em dixwazin. Ev ehemiyet wesîqetil Medîne. Birê mamoste li vê dirê wextê me bi dawî dibe û em gelekî spasiya te dikin. Bi rastî jî te xeleka me ronî kir, her wiha te zengîn kir bi va bersivê xwenî xweşî giranbuha. Ji bo vê yekê em gelekî spasiya te dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.